Guhdariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr guhdarên delal. Radyoya Rya Teze hûn dikarin bibînin torê înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemiyê 26 mijdarê ye guhdariya deng û behsên hefteyekê bikin. Çarşemî 23 mijdarê servexwendina fermî ya hikûmeta Tirkiyeyê, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û şandeke bê re gihîştin Enqerê. Destpêkê de hevdîtineke yek saetî li gel Serokwezîrê Tirkiyeyê Binali Yildirim encam da. Di hevdîtinê de pirsa operasyona rizgarkirina Mûsilê, rewşa dawî ya Tileferê, pirsa pkk li Çiyayê Şengalê, yekînayên leşkerî yên Tirkiyê li Başikê û pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê mijarên civînê bûn. Binalî Yildirim herwiha amadeyê xwe bo hewenhengiyê zêdetir gel Herêma Kurdistanê di warên asayîş, aborî û siyasî de nîşan da. Taybet piştî rizgarkirina Mûsil ji destê DAIŞ'ê, Tirkiye jî amade ye di hemû waran de hevkariya Herêma Kurdistanê bike. Li gor zanyariyan, tevdîtinê de her du aliyan li hev kirine ku di destpêka sala 2017 de nûnertiya dîplomasiyê ya Herêma Kurdistanê Enqerê were vekirin. Sala 1996 an de du partiyan Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê nûnertiya xwe li Enqerê vekirin lê vê carê bo carê yekem nûnertiya Kurdistanê tê vekirin. Piştî hevdîtinê Serokwezîrê Tirkiyeyê re Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu re civiya. Peyra Nêçîrvan Barzanî berê xwe da Stenbolê ku li gel Serokomerê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan hevdîtinekê pêk anî. Li gorî daxuyaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di hevdîtinê de Erdogan kêfxweşiya xwe li hember serdan û hevdîtina bi Nêçîrvan Barzanî re aniye ziman. Li gor zanyariyan di vê serdana fermî ya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî de ji bilî pirsa pêwendiyên hemû aliyan a navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyeyê eyan e ku yek ji mijarên sereke yên civînên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel berpirsên payebilind yên Tirkiyeyê pirsa desteserkirina hevserok û parlamentarên HDP'ê ye ku hewl dide roleke wî di navbera wan de hebe. Her çend bi weke fermî heta niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev yek ranegihandiye, biryar e çend hevdîtin û civînên din li gel berpirsên wî welatî encam bidin. Her wiha Barzanî li gel çend berpirsên din yên hikûmeta wî welatî re civiya. Di civînan de û çarçoveya pêwendiyan de mijarên siyasî, ewlehî û aborî yên navbera her du aliyan de hatin gotûbêjkirin. Almanya li Hewlêrê saziya tenduristiyê ji Pêşmerge re vekir. Li gorî nûçeyeke Kurdistan 24, cigirê serfermandarê Pêşmerge Lîwa Salar Mihemed gotiye ku alîkariyên vê carê yên Almanyayê ji depoyekî an jî barxanayekî mezin ya dermanan bo Pêşmerge pêk tê û di binê banê Wezareta Pêşmerge ya Kurdistana Federal de hatiye vekirin. Tê gotin ku wan daxwaz ji hikûmeta Almanyayê kirine ku nexweşxanayeke leşkerî ji bo Wezareta Pêşmerge vekin. Wekî tê zanîn ji destpêka êrîşên rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê heta niha Almanya, Fransa, Îtalya, Kanada, Macaristan, Brîtanya, Amerîka û gelek welatên din yên Ewropayê gelek caran alîkariya çek, çebilxana û pêdiviyên din yên leşkerî dane pêşmergeyên Kurdistanê û ev alîkarî hê jî berdewam e. Qezaya Tileferê ya Mûsûlê 18 welatiyên Êzdî yên ku du salan ji alî DAIŞ'ê ve hatibûn girtin, karîn xwe ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin û xwe bigihînin navçeyên Şengalê. Di navpêr şev dema çekdarên DAIŞ'ê li vê navçeyê neman, wan 18 welatiyên kesên Êzidî karîn xwe rizgar bikin. Hat zanîn ku ev 18 welatiyên rizgarbûyî ji malbetekî ne ku ji du mêr, heft jin û neh zarokan pêk hatibûn. Berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Jinên Êzdî yên hatine revandinê diyar kir ku ev hêvî dikin ku çend jinên din yên Êzdî dê bêne rizgarkirin û got heta niha ji Êzdiyên DAIŞ'ê revandine 2800 kes hatine rizgarkirin. Çekdarên rêxistina DAIŞ'ê sê tebaxa 2014 êrîşî Şengalê kiribûn û bi sedan Êzdî kuştibûn û bi hezaran jî revandibûn. Çarşemê 23 Mijdarê piştî civîna Encûmana Wezîran ya Iraqê, Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî ku hevdem Fermandarê Giştî Hêzên Çekdarên Iraqê ye jî konferanseke rojnamevanî da, ameje bi berdewamiya operasyona kontrolkirina Mûsilê kir û ragihand ku mîlîsên Şîî yên Heşda Şeibî naçin nava bajarê Teleferê. Heydar Ebadî herwiha ev hêz jî eşkere kirin ku dê beşdariya di kontrolkirina navçeya Teleferê de bikin. Di vê navberê de Ebadî ragihand, hêzên artêşa Iraqê û polîsê federalî dê Teleferê rizgar bikin û ew hêvîdar in ku rûniştvanê wê bi zûtirîn dem vegerin ser cihê xwe. Daxuyaniya Ebadî ya têkildarî kontrolkirina Teleferê di demekê de ye ku hêzên Heşda Şeibî li aliyên Başûr û Rojavayê Mûsûlê ber bi navçeya Teleferê ve pêş ve diçin. Şirovekarê Peymangeha Washingtonê Michael Knight di gotarekê de ji bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Navendî ya Iraqê bi wekî aşîtiyane mijara jev cudabûnê çareser bikin, behsa pêngaveke din dike. Michael Knight di vê baweriyê de ye ku ji bo serxwebûna Kurdistanê ti aliyek bi qasî Bexdayê ne giring e da ku Bexda li gel bişêvire. Çimkî bi nêrîna wî tenê rêkeftina li gel Bexdayê dikare bandora hemû astengiyên li pêşiya serxwebûnê kêm bike. Her wiha ev rêkeftin dikare guvaşên Îran û Tirkiye bê bandor bike. Michael Knight ser malpera Peymangeha Washingtonê gotarek bi navê Serokatiya Trump dê bibe rêkurtek ji bo serxwebûna Kurdistana Iraqê yan dê bibe veguhartineke xelat nivîsand. Michael Knight amaje bi vê yekê dike ku li Iraqê mijara otonomiya Kurda û heta dewleta Kurd bûye rojevekê rojane. Ew dibêje wate diyalogekî raste rast di navbera Kurdan û Bexdayê de derbarê cudakirina desthilata serbixweyî tê kirin. Di beşekê din yê gotara xwe de navborî dibêje, Êdî Bexda ji cudabûna Kurdistanê natirse. Serokên Şîî di nav xwe de gihîştine vê biryarê ku Iraqekî bê Kurdistan ji aliyê derayî wê daha baştir be û ji bilî vê yekê êdî pêwîstiya Iraqê bi yasayên herêman jî namîne. Michael Knight di vê baweriyê de ye ku hinek sedemên e wisa dikin ku biryar danûstandinan çêbûna Kurdistanê baştir be, ne ku Hewlêr bi yek alî serxwebûna xwe rabigîne yan rêyekê din bide ber xwe. Şirovekar van riya jî wiha rêz dike, Çareseriya pirsgirêkên biryar danûstandinan nahêle pirsgirêkên Bexda û Hewlêrê ji nû ve bi rêbazên leşkerî bên çareserkirin. Duyamîn, danûstandin dikarin bibin sedema bawerî û parastina ewlekariya her du aliyan. Ya siyamîn, eger rûniştin zû bi zû bên kirin, dikarin pêşiya xelat fehmkirinan û egera derbaskirina xetên sor şolê rabikin. Yê çaryemîn, hevkariyên herî baş yên navbera Hewlêr û Bexdayê de di warê karên aborî de ye. Gelek berjewendiyên hevbeş yên aborî yên Hewlêr û Bexdayê hene. Her du heman pereyî bi kar tînin. Jêrxana gaz û petrolê ya her du aliyan bi hev re girêdaye, xwedan bazarên navxwe û herêmê ne. Û ya pênciyamîn eger Bexda piştgirî bide serxwebûna Kurdistanê, welatên cînar jî nikarin dengê xwe derbixin û dijitiyê bikin. Michael Knight diyar dike ku danûstandinên çend meyên derbasbûyî yên Hewlêr û Bexdayê berhemder bûne û di encamê de Banka Cîhanê hatiye Kurdistanê, Amerîka rasterast çek ji pêşmergeyê re şandiye. Her wiha serêdana şanda Kurd ya Bexdayê jî nehêşt ku Îranê jî bi hêsanî dijî serxwebûna Kurdistanê derbikeve. Michael Knight dawiya gotara xwe de wiha dibêje, Heta niha jî riya herî rast ya serxwebûnê ji Bexdayê re derbas dibe ne ku ji Enqerê û Koşka Spî ya Trump. Fermandariya Heşda Şeybîl Iraqî re giyand, riya çûnhatinê di navbera Mûsil û Sûriyeyê de hate girtin û Mûsil ji çar aliyan ve dorpêç kiriye. Berpirsên Heşda Şeybî ameje bi pêşketinên hêzên xwe li Rojavayê Mûsilê dikin û gotin, Heta niha hêzên Iraqî û hêza pêşmergeyên Kurdistanê bazneke temam li ser çar aliyên Mûsilê girtine û riya çûyîn hatina çekdarên DAIŞ'ê ya di navbera Mûsil û Sûriyeyê de girtine. Çekdarên DAIŞ'ê yên li Sûriyê nikarin piştewaniyê bo Mûsilê bişînin. Fermandarê Heşda Şeybî ji medyayê ragiyandin, Riya Tilefer Şengalê ketiye destê Heşda Şeybî û niha li gel hêza pêşmerge gihîştine hev, di demên nêzîk de tevaya bajêrê bi ser çekdarên DAIŞ'ê digire. Her wiha ragiyandin, ev pêşveçûnên pevkariya tevayî hêzên Iraqî û piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê bi seroktiya Amerîka hatiye. Firokeyên Hevpeymaniya Navdewletî li navenda bajarê Mûsilê pira herî dawî ya li ser Çemê Dicleyê bombebaran kirin. Di navbera her du aliyên Mûsilê de pênc pira hebûn ku her du aliyên rojhilat û rojavayê bajêr pev re girê didan. Ji ber ku tevaya pirên Mûsilê pev ve girê dida hate rûxandin, hêzên ewlekariya Iraqê neçar e dê ji eniya Geyareyê ber Mûsilê ve herin. Di 38emîn roja operasyona kontrolkirina Mûsilê de firokeyên Hevpeymaniya Navdewletî 21ê Mijdarê danê sibê pira çaremîn û 23 Mijdarê pira pênciyamîn ya Mûsilê bombebaran kirin. Operasyona Mûsilê roj heftê Cotmeyê dest pê kir. Artêşa Iraqê heta niha deh taxên aliyê rojhilatê bajêr kontrol kirine. Li gorî amaran zêderê 2300 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Artêşa Tirkiyê di şevê 21ê Mijdarê şev sînorê Başûrê Kurdistanê topbaran kir. Topxanayên artêşa Tirkiyê dest bi topbarankirina sînorê bajarokê Batîfe ya girêdayê navçeya Zaxoyê bi taybet gundê Bankê kir. Hat ragiyandin ku li gundê Bankê 20 mal hene ku dibe di encama topbarana artêşa Tirkiyê de were valakirin û rûniştanên gund bo parastina canê xwe ji gund derkevin. Heta niha derbarê encamên û zirarên yên topbaranê de tu agahî nehatine zanîn. Pêştir jî bi sebeba hebûna bingehê û endamên Partiya Karkerên Kurdistanê, artêşa Tirkiyê gelek caran sînorê Başûrê Kurdistanê daye ber bi topan. Rayedarekî pile bilind yê Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand, destpêkirina pêvajoyeke nû ya siyasî û çareserkirina krîza li Sûriyê bêyî Kurdan nabe. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê Gennady Gatilov derbarê rewşa Sûriyê û çareserkirina krîza li wî welatî de ragihand, ji bo ku li Sûriyê pêvajoya siyasî bi weke serkeftî û ji nû ve dest pê bike, pêwîst e nûnerên Kurdan jî tevlî pêvajoyê bibin. Li gorî nûçeyê malpera Sputnik Kurdistana Rûsyayê, Gennady Gatilov got ku pêwîst e nûnerê taybet yê Netewên Yekbûyî bo karûbarên Sûriyê Stefan de Mistura borcê xwe pêk bîne û demeke herî nêzîk de pêvajoya siyasî bi weke berfireh bide destpêkirin. Gatilov ameje bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê kir û destnîşan kir, bêyî beşdarbûna Kurdan ji nû ve destpêkirina pêvajoya siyasî çênabe. Kurd hêzeke siyasî û leşkerî ye ku rûbareke zêde ya axa Sûriyeyê di bin kontrola xwe de digire û tevan demê de têkoşîna li dijî terorê de bi weke çalak cî digire. Eger ku Kurd li ser masayê nebin, Sûriye ku ji bo pêşeroja sîstema yasayî biryarên bi encam werin girtin, pêk nayê. Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê da kifşê ku ew dê demek nêzîk de Stefan de Mistura bixwazin bêyî tu şert û mercan Kurdan vexwîne ji bo gotûbêjan. Şanda Ewropayê ya bi seroktiya Serokê Partiya Sosyalîst a Ewropayê Sergey Stanîşev nekarîn derbasî girtîxaneya Edîrnayê bibin û bi Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş re hevdîtin bikin. Şanda Ewropa ku bi armanca çavdêriya rewşa Tirkiyeyê û dîtina parlamenterên girtî yên HDP'ê derbasî Tirkiyeyê bibûn, bi sedema ku destûra wan nîne nikarin serdana Demîrtaş bikin. Şanda Ewropa ku ji parlamenterên Seriya girtîxaneya Edîrnayê şêla cendirmayên ve hatin rawestandin û bi sedema ku ji Wezareta Dadê destûr negirtine hatin vegerandin. Serokê Partiya Sosyalîstan Stanîşev got, Ew ê ramanên xwe bi Ewropa re parve bikin. Lê mixabin li Tirkiyê her ku diçe mafên demokratîk xerabtir dibin. Metirsiyên kûr derbarê Tirkiyeyê de hene. Herêma Babê leşkerên Tirkiyeyê rastî êrîşê hatin û di encamê de sê leşker hatin kuştin û heft leşker jî birîndar bûn. Di roja not û siyamîn ya operasyona Mertala Firatê ku bi beşdariya artêşa Tirkiyê û hêzên artêşa Sûriyê Azad Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi rê ve diçe, leşkerên bi ser hêza çekdarî ya Tirk ve herêma Babê rastî êrîşê hatin. Di encama êrîşê de sê leşkeran jiyana xwe ji dest dan û heft leşker jî birîndar bûn. Hêjayê gotinê ku operasyona Mertalê Firatê bi seroktiya Hêza Çekdar ya Tirk û bi artêşa Sûriyê Azad bi rê ve diçe. Her du artêşan piştî kontrolkirina navçeya Cerablusê berê xwe dabûn herêma El Babê. Serokwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim şêweyeke ne rasterast gef li Sûriyê xwar û ragihand ku ev dê bersîva êrîşê bidin ku li dijî leşkerên artêşa Tirkiyê li derdora bajarê El Babê yê Sûriyeyê pêk hat. Li Şirnexê li herêma Çiyayê Cûdî bombeyek bi leşker û cerdevanan ve teqiya û di encamê de leşkerekî jiyana xwe ji dest da û du leşker û sê cerdevan jî birîndar bûn. Li gora Goyal Şirnexê li herêma Çiyayê Cûdî bombeyeke destçêkirî bi leşker û cerdervanan ve teqiya. Hat ragihandin ku ji aliyê hêzên Tirkiyeyê ve operasyoneke berfireh dest pê kir. Hefteya borî li ber avaya parêzgeriya Edenayê teqînek pêk hat. Hat ragihandin otoparka parêzgeriya Edenayê teqînek pêk hat û di encamê de agir pê çend otomobîlan ketiye. Parêzgerê Edenayê der barê teqînê de ragihand ku teqîn li otoparka parêzgeriyê çêbû û di teqînê de du kesên sîwîl jiyana xwe ji dest dane û 16 kes jî birîndar bûne. Li nê gundên navçeya Lîçe ya Diyarbekirê qedexeya derketina derve hat ragihandin. Artêşa Tirkiyê li deverê dest bi operasyonê kir. Parêzgeriya Diyarbekirê daxuyaniyeke nivîskî ragihand û gundên Dêrxûst û Sîsê tevgera gerîlayên pkk û berpirsên mezin hatiye dîtin û bi armanca bê bandorîkirina wan û hevkarên wan operasyon hatiye destpêkirin. Daxuyaniyê de tê destnîşankirin qedexeya derketina derve pêşemê sibe zû dest pê kiriye û heta fermaneke din dê berdewam bike. Berdevkê Partiya Demokratîk ya Gelan Eynan Bilgen got, Biryara boykotkirina parlamentoyê bi dawî kir. Piştî girtina hevserokên HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag li gel çend parlamenterên vê, HDP'ê biryar dabû ku ev beşdarî xebatên li parlamentoya Tirkiyeyê nabin. Berdevkê HDP'ê Eynan Bilgen di xiftina xwe ya koma HDP'ê ya parlamentoyê de diyar kir ku van biryara boykotkirina parlamentoyê bi dawî kir û ev ê beşdarî xebatên parlamentoyê bibin. Siyasetvanê naskirî yê Kurd û hevşaredarê bajarê mezin yê Mêrdînê Ahmet Turk ku roja duşemê li mala xwe hatibû binçavkirin, berî demekî kin hate girtin û hîn jî sedema fermî ya girtina Turk ne diyar e. Berî wî Wezareta Navxwe ya Tirkiyê hevdê Mijdarê de dest danî ser şaredariya bajarê mezin ya Mêrdînê û Ahmet Turk ji kar derxist. Ahmet Turk 74 salî ye û carê yekê 1973 de wek parlamenterê Mêrdînê hatibû hilbijartin û cara dawî jî heta 2015 wek endamê parlemanê kar kiribû. Wî seroktiya Partiya Civata Demokratîk jî kiribû û Ahmet Turk bin çarçovaya lêpirsîna terorê de hatibû binçavkirin ku heta niha bi dehan Kurdên din heman sedemê hatine desteserkirin û girtin. Tirkiye bi sebeba êrîşa 17 Sibata 2016 de Enqereyê pêk hat, biryara girtina 48 sekredayên PKK'ê da. Di nav wan 48 kesan de birêvebirên PKK'ê li Ewropa Zubêr Aydar, Remzî Kartal, endamê Destaya Serokatiya PKK'ê Cemîl Bayik, Murad Karaylan, Feyman Husên û Hevserokê Partî Yektiya Demokratîk Salih Muslîm hate derxistin. Li gorî medya Tirkiyê hat ragihandin ku êdî Hevserokê PYD'ê Salih Muslîm jî kete nava lîsteya serokên PKK'ê yên wek Cemîl Bayik, Murad Karaylan, Zubêr Aydar ku daxwaza girtina wan hatî dayîn. Hat diyarkirin ku ev biryara girtina Hevserokê PYD'ê di encama êrîşa 17 Sibatê ser hêzên artêşa Tirkiyê li Enqerê ku YPG pê hatibû tawanbarkirin û ku bi biryara Salih Muslim ev êrîş hatiye derxistin. Hevserokê Partiya Yektiya Demokratîk Salih Muslim got, Ez welatiyekî Sûriyeyê me û ti qîmetekî biryara Tirkiyê ya derbarê girtina min de nîne. Salih Muslim êvara roja Sêşemê bi zûdê meşdarê Parlamentoya Brîtanyayê gotarek pêşkêş kir û ragihand, Tişta îro li Tirkiyeyê çêdibe ev e ku tek kesek welat birêve dibe û ti rolekî parlamentoyê wî welatî nemaye, ev kes weke sultan kar dike. Derbarê biryara girtina vî ku ji aliyê Dadgeha Tirkiyeyê ve hatibû dayîn, Muslim diyar kir, Ez hemwelatiyekî Sûriyê me, ti pêwendiyekî min bi bûyarên meha Sibatê yên Enqerê ve nînin. Dixwazin bi vê biryarê ji bo me astengiyên çêbikin lê tu pirsgirêk bo me çênabin. Li ser pirsa rojnamevanê Rûdawê ya derbarê pêwendiyên Hewlêr û Qamişloyê jî Salih Muslim ve axivî. Em hewl didin ku pêwendiyên me li gel hemû aliyên Kurdistanê hebin. Hemû hewlên me ji bo vê yekê ne ku pêwendiyên Qamişlo û Hewlêrê baş bin. Her wiha pêwendiyên Rojava li gel Partiya Demokrata Kurdistanê baş be. Hevserokê PYD'ê her wiha got, Em yek gel in. Pêwendiyên me yên gel YNK, Goran û Partiyên Îslamî hene. Di hinek mijaran de nêrîna me û PDK'ê ji hev cuda ne lê em hêviya pêwendiyekî baş in. Em rêzê li hemiyan re digirin û dest werdana karên wan nakin. Bo cara yekem piştî girtina Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selhedîn Demîrtaş, rê bi hevjîna wî Başak Demîrtaş re dan ku li zîndanê serdana wî bike. Hevjîna Hevserokê HDP'ê Selhedîn Demîrtaş Başak Demîrtaş zîndanê serdana wî kir û du saetan li cem wî ma. Li gor agahiyan êvariya Çarşemê 23 Mijdarê rê bi Başak Demîrtaş re dan ku bo dîtina hevjînê xwe serdana girtîgeha Edîrnayê bike ku Hevserokê HDP'ê Selhedîn Demîrtaş tê de girtiye. Piştî bi dawî hatina hevdîtina wê û Demîrtaş û derketina wê ji zîndanê Başak ragihand, tendurestî û rewşa Demîrtaş baş e û bo hemû aliyan silavên wî hebû. Başak Demîrtaş her wiha got, Demîrtaş ragihandiye ev neheqî bi ti awayî berdewam nabe. Qanûndarên Yekîtiya Ewropî pêşemê biryar dan ku hevdîtinin û danûstandinên endamtiya Tirkiyeyê bicemidînin. Sedema vê biryarê ye kirinên Tirkiye yên piştî darbeyê têkçûyî, kiryarên rewşa awerte, binpêkirinên mafê mirovan û demokrasiyê û paşve gav avêtinên di mijara hiqûqê de. Endamên Parlamenta Ewropayê bi 470 ne berember 37 dengan biryar pejirandin û bang li Komîsyona Ewropî ya Hikûmetên Welatên Endam kir ku piştgirî bidin biryarê. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim nerazîbûna xwe li ber biryarê Yekîtiya Ewropayê nîşan da û ev wek gaveke ne girîng nirxand. Yildirim hişyarî da ku bi qutkirina pêwendiyên xwe li gel Tirkiyê, Ewropa dikare rûbirûyê hatina hejmarên mezin yên pênaberan bibe. Deng û behsên cîhanê. Parlamentoyê Nemsayê Avstriyayê biryara danîna ambargoyê firotina çekan Tirkiyê pesend kir. Hemû partiyên siyasî yên li Parlamentoyê Nemsayê Avstriyayê biryara derbarê danîna embargoya çekan li ser Tirkiyê qebûl kirin. Parlamentera Partiya Kesk ya Nemsayê Berîvan Aslan ser hesaba xwe ya li tora civakî ya Twitterê de ev biryar eşkere kir. Berîvan Aslan ragihand ku şeş partiyên di nava Parlamentoyê Nemsayê de derbarê danîna embargoya çekan li ser Tirkiyê biryarek hevbeş dan. Li gorî vê biryarê Nemsa rê li firotin û hinardarkirina çekan bo Tirkiyeyê digire. Qebûlkirina vê biryarê Nemsa dibe yekemîn welat ku ambargoya çekan datîne ser Tirkiyeyê. Şêwirmenda Almanyê Angela Merkel rexne li êrîşên Rûsya yên li Sûriyê girtin û got, Pir mixabin Rûsya piştewaniya rejîma Beşar Esad dike û êrîşên ser nexweşxane û dermanxanan rexne kir. Roja Çarşemê şêwirmenda Almanyê Angela Merkel peyva xwe ya parlamentoyê de pêşkêş kirî got, Rûsya piştewaniya rejîma Esad dike û got, Gelek rastî hene ku nexweşxane û dermanxane bi zanebûn hatine bombebarakirin, ev jî li gor yasaya navnetewî tawankarî ye û divê li gor vê yasaya biryar bên standin. Li aliyeke din roja çarşemê Wezîrê Derve yê Fransa Jean Marc hikûmeta Sûrî rexne kir û got, Mixabin ew rewşa niha ya Amerîkayê ya ne zelal kar tînin û şerekî sernaserî li dij hêzên opozîsyê encam didin. Rûsya bersîvek tund da Amerîkayê û ragihand, eger Washington li dijî terorê şer neke, bila astengiyan li pêşiya Moskowê dernexe. Berdevkê Wezareta Berevaniya Rûsyayê Igor Konashenkov ragihand, Amerîka daxwaz ji welatên din dike ku têkoşîna hêzên ezmanî yên Rûsyayê dijî terorîstan asteng bike û daxwaz kir, eger Amerîka nikare li dijî terorîzmê têkoşînê bike, bila ji me re nebe asteng. Igor Konashenkov pêşemî doxînîkê de ragihand, Mixabin doxînî va diyar dikin ku têkoşîna li dijî terorîzmê di rojeva Rêveberiya Washingtonê de nîne ku dema van hindik maye biqede. Konashenkov da xuyakirin, Amerîkayê soza xwe ya ji hevcudakirina terorîstan û komên yên dijberayê bi cî neanîne. Niha jî ji bo ku serneketina xwe ya li Sûriyeyê veşêre, bang li welatên din dike ku têkoşîna Rûsyayê ya li dijî terorîzmê asteng bikin. Konashenkov destnîşan kir ku hevpeymaniya navdewletî ya ku Amerîka pêşengiya vê dike, tenê dikare xeyalên serkeftinên Rûsyê ku di nava salekê de bi dest xistiye bibîne. Îgor Konashenkov va behsa serkeftinên Rûsyê yên li Sûriyeyê kir, Zêdetirî 2200 herêm beşdarî agirbestê bûne, 86 rêxistinên çekdar çek danîne û bi hezaran Sûrî bi mebesta ji nû ve avakirina Sûriyê vegeriyane cî û warên xwe. Misir û Sûriye hev didin pêwendiyên xwe normal bikin û di vê çarçovayê de jî Misir dê 18 firokayên nav axa Sûriyeyê bi cî bike. Hat ragihandin ku 18 pîlotên hêza ezmaniya Misirê gihîştine bingeha ezmaniya Hema ya li Sûriyeyê. Medyayê erebî belav kiriye ku Misir û Sûriye bi pasayîkirina pêwendiyê xwe ve diçin. Wan medyan bal kişandine ser doxînîn çar roj berî na ya Wezîrê Derve yê Sûriyeyê ku gotibû tenê pêngaveke biçûk bes e ku têkiliyên navbera Sûriyê û Misirê weke caran asayî bibin. Her wiha hatiye belavkirin ku di çerçoveya normalkirina têkiliyên navbera her du welatan, Wezîrê Derve yê Misirê dê di demeke nêzîk de serdana Sûriyeyê bike. Teqîna xwekuj li Kabûlê. Karbidestên Afganî dibêjin di êrîşeke xwekujî li hember mizgefta Şîa de pirtir ji 30 kes li Kabûl hatine kuştin, 85 kesên din jî birîndar bûne. Li gor agadariyan, êrîşvan dema nimêjê de kete nava mizgeftê û xwe nav bawermendan de teqand û qurbanî tev sivîl in. Serokê Afganistanê teqîn şermezar kir û wek kiryareke hovane ya dijî Afganistanê û gelên wê bi nav kir. Heta niha tu kesekî berpirsyariya êrîşê ranekir ser xwe û berdevkekî Talîbanê jî ragihand ku tu pêwendiya wan bi vê êrîşê tune ye. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bincama nûçeyên hefteyekî em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameyê ya deng û behsê nû ya radyoyê Riya Teze Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.